Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê guhdarê rûmet û hêja, îro jî bi pirtûka Ehmedê Xanî ewa navdar Mem û Zîn em bi hev re ne. Mem û Zîna Ehmedê Xanî me dixwend, em gihavîn beşa sisiya, rêzika 20 rêzik jî ya 23ya. Xanî, Şêxê Xanî wisa dewam dike. Ferdek ji sehabeyê di kubar, 500 ji dîlawerê di kufar, ev cumle dikel yekî seraser, nedibûn bi hema bi mehabetê beraber. Xelqê heye şubheyek ji dînî di dînî, behsê bi cedel bikit ji dînî. Qur'an û xeber çi mucîzat in, ayat û suwer çi beyînat in. Bûbekr û Umer çi xweş qerîn in, Usman û Elî eceb guzîn in. Ey padîşehê bilindî paye, xurşîdê felek nûşîn û saye. Ne'tê te bi ilmê min mehal e, meddahî ji bo te Zulcelal e. Ez dê çi bibêjim ey Şehînşah, wesafê te ye kelamê Allah. Şaha ji te re xweş îsme Yasîn, Taha ji te re tilisme Tasîn. Her ev bes e ey Hebîbê Muxtar, barî ji te re bijî te sondxwar. 100 car bijî te ey keremkar, gerdê me hebin guneh 200 bar. 100 mertebe gerçi em xerabîn, emma ji te na umîdî nabîn. Heta bigehê te xaniyê jar, napak û pelîd û wacib û nar. Ew jî bi xerabî û seyînî, de'wa digetin bi ummetînî. Wî bed'emelê wekî kîlaban, barî bike peywerê sehaban. Amîn. Xanî variskê borî de wesfê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dida. Şûn de behsa alima kir. Niha jî behsa sehabiyê xwe, behsa sehabiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam dike. Malum Pêxemberê me pêxemberê paşiyê ye. Xwedê Teala bijartiye, neqandiye, şûn de hiştiye ji vê ummeta qîmet û rûmet re. Ew bi xwe dibêje, Eddebenî Rabbî fe ehsene te'dîbî, ez terbiye kirime, Rabbê min ez perwerde kirime û perwerdiya min jî xweşik kiriye. Ev perwerdeya ku Xweda lê kirî, ew jî heman demê de ji xwe derbas dike dide ummeta xwe. Dide ev sehabiyên henê di bin perdeya wî re derbas bûne. Yanî xerîcê wî ne, mezûnê mekteba wî ne. Ev alimên ku wesfê ilmê İslamê de ne, ew jî xerîcê mekteba wî ne, ser rêça wî ne, li ser terzê wî ne. Ji vê qelsê dibêje, Xanî vêca behsa va alim û va sehabiyê di bin perwerdeyiya Pêxemberê me re derbas bûyî behsa wan dike. Bêje ferdek ji sehabe ê di kubar. Yek ferdek ji sehabiyên mezin, eshabî ken nicûmî yanî sehabiyên wek nicûman e, wek stêrikan e, yek ji wa sehabiya 500 ji dîlawerê di kuffar, 500 mêrbaş mêrxasên kafira wextê mirova bike muqayese bike bide bi hevber hevdû. Ev cumle digel yekî seraser nedibûn bi mehabetê beraber. 500 mêrxasên kuffara. 500 mêrbaşên wa, çalakên wa nedibû yek sehabiyê pêxember. Beramberiya yek sehabiyê nedikir. Xelqê heye şubheyek di dînî, vêca ew însanên ku şubhekî ya vî dînê mubîn de hebit, Di vî dînî de bikevit şubhê de, şek û şubhekî jê re çêbibit, behsê bi cedel biket ji dînî. Vêca behs û cedelê di vî dînê henê de biket. Munaqeşekî nedirê de ji vî dînê henê de rêve bibit û ji dînî, ji dînîtiya xwe, ji cehaleta xwe, ji cinûna xwe bi vî îşî bikit. Bila binêrin. Quran û xeber çi mucîzat in? Quran, hedîsa pêxember, gotinên pêxember çi mucîzên mezin in, tecîza xelkê dikin, xelk nikarin yek vekin wa yek benzerê we çêkin. Ayat û suwer çi beyînat in? Ev ayetên ku vêca di va Quranê de derbas dibin, di va sureta de derbas dibin. Ev suwerên ku di Quranê de derbas dibin, di Quranê de 114 114 sure hene. Çi beyînat in, çi şîrove dikin, her tiştî açiq dikin, her tiştî beyan dikin, ber çavê xelkê didanin. Rêdê de va çêraskehenê de xanî Behsa sehabiyên pêxember ku pêxember jî aleyhî selatû weselam dibêje sehabiyên wey stêrikan in. Di bin terbiya wî re derbas bûne. Heqlî ye ku vê bêjin. Heq e ku bêje sehabiyên wey stêrikan in. Hem rêvebirina dînî de û hem jî mesela cesaret û mêranî û mêrxasiyê de sehabiyê wî wek wî ne lewma bin terbiya wî de derbas dibin. Wekî dî jî dînê Îslamê dînê ji terefê Xwedê ve hatiye, dînê semawî ye, dînê heq e. Ev dînê heq gerek însan tê de şek û şubhe re ve neçin. Yanî dînik ji terefê Xwedê ve hatibe bijartin ser destê pêxemberê paşiya ummetê ji vê ummeta ku xêrtirînê ummeta ye. Kuntum xeyre ummetin, xêrtirînê ummeta ye. Ev dîn ji wa re bijartî, ev peyxember ji vî dînê re bijartî û mirov rabî vêca nezanîn bi cehalet, bêaqilî tê de rabû ser xwe micadelê bike, ew tişkî gelek ne di cih de ye. Behsê bi cedel bike ji dînî, bi cedelê ji dînîtiya xwe yanî ji dînî yanî bilcinûnî. Quran û xeber çi mucîzat in, ayat û suwer çi beyînat in. Ev Quran çi mucîzên mezin in. Quran bi luxetê ereba hatiye. Wê demê ereb belaxetê de son hedê xwe de ne. Feqet Quran jî bi va herfên elfaba ereba hatiye. Quran wahulê tecîz dike dibêje eger hûn bikarin benzerê wê bînin ev ez ortê de me, ez halê de me, ez meydanê de me. Û lafzên min, elfazên min, kelîmeyên ku ez pê teşekul dikim, ev lafzên hûn pê taxivin, pê şe'ra çêdikin, pê belaxeta xwe rêve dibin. Madem hûn ev qa belîx in, luxet ev luxet e, luxetê hewe ye, de ka yek wek min bînin. Sûretkê bînin, ayetkê bînin, bikar min bînin, banî hevalê xwe bikin, hogirê xwe bikin. Tecîza wan bi vî şeklî Quran We tecîz dike. Ji xeynî ayetên wê ji kewnî û yên din ilmî îzah dikir, ew ji xwe hemî muciz in. Yanî Quran ji serî heta binî muciz e. Îcaza wê ne muweqet e. Niha mucîza li ser destê pêxemberê dî jî hatine. Feqet wextê ew pêxember derbas didin diçin, mucîza we jî li wê disekine. Mucîzên Mûsa eger xel nexweş sax kirine jî di wextê ew çûye ew jî înqirad bûye çûye. Ema mucîzê Quranê, mucîzên dînên me xalidîn e, dewamî ne. Heta ku Quran heye îcaza wê jî dewam dike. Ya di dua nuqtekî hûlê jî ji me re heye. Quran û hedîs, Quran û xeber çi mucîzat in. Quran û hedîs bi hev re ne. Dîn bi va herdka temam dibin. Her du qeynaxên dînên me yê esasî ne, bingehî ne. Yanî Quran çi qe, hedîs çi qeder muhtacê Quranê bit, Quran jî ew qeder muhtacê hedîsa ye. Îşaretek heye, ev ê ku niha derketîn, înkara hedîsa dikin, îşaretekî mezin ji wan re rê dikir Ehmedê Xanî. Bûbekr û Omer çi xweş qerîn in. Osman û Elî eceb guzîn in. Ebûbekr û Omer çi xweş heval in. Çi xweş heval in. Osman û Elî çi qeder bijarene hatine bijartin. Guzîn seçkîn bijare ye. Qerîn heval e hogir in. Ey padîşehê bulendî paye. Xanîvanî Hazretî Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ey ew padîşehê paya wî bilind, dereca wî bilind, Xurşîdê feleknûşîn û saye. Ey ew xurşîd xurşîd tav e. Ew tava ku dinyayê rohnî dikir li ser felekê rûniştî. Em jî di bin siha wî de, em jî di bin siha wî de ne. An nexwe ew ew kesê wek rojê rohnayê didi bi ilm û zanînê rohnayê didi me hemûçka li ser feleka rûniştî me îdare dikir, sewq û îdara me dikir. Nasê te bi ilmê min mehal e. Ez nikarim wesfê te bibêjim. Ez nikarim pesna ji te vedim. Meddahî ji bo te Zulcelal e. Lewra yê ku te medeh dikir Hazretê Allah bi xwe ye. Ê însanek Hazretê Allah wî medeh bike ma ez ê çawa bikarim wî medeh bikim? Ez tê çi bibêjim ey Şahînşah, ey Melikê Melika, ma ka ez ê çawa wesfê te bidim? Wesafê te ye kelamê Allah, yê wesf û pesnê te di kelamê Xweda ye, Quran wesfê te di. Quran dibêje we inneke le ala xuluqin azîm. Quran dibêje we inna erselnake şahiden we mubeşşiren we nezîren we da'iyen ilallahi we siracan. Quran dibêje we bil mu'minîne raufun rahîm. Yanî Quran wesfê te di ma ez dikarim wesfa ji te bidim, ez dikarim pesnê te bibêjim. Aşiqekî pêxember Yek dî Ehmedê Bateyî, Mela Ehmedê Bateyî xwediyê mewlîdê, Mela Hesen, Mela Huseynê Bateyî, Xwedê jê razî be, ew jî pesnê pêxember de acizbûna xwe tîne ziman. Bêje min hebin 300,000 ezman û dev. 300,000 ezman û devê me hebin. Yek demê gafil nemînim roj û şev. Şev û roj dewamî ez pesnê te bidim. Wesfê husna te bibêjim subh û şam. Şev û roje heta bi sibe 24 saeta layanqetî ez wesfê te bêjim ez pesnê te bidim. Sed qiyamet dê biçin hêj natemam. Sed qiyametê li min rabin hê jî min nekarî ez wesfê te bidim ey şehînşah ew jî aciziya xwe qebûl dike. Şêxê Xanî dewam dike. Şaha ji te re xweş îsmet asî. Ey şahê min yanî şaha ya şah, şahî. Ji te re xweş îsme Yasîn. Yasîn ev sûrê di nava Quranê de navê kê pêxemberê me jî aleyhîsselatu wesselam Yasîn e. Taha, Taha jî navê kê wî Taha ye jî. Ji te re tilisme tasîn. Yanî tasîn wek şifra te ye. Yanî tasîn wek tilisme ye. Tilis şifre dikeve ser devê tiştê muhim, ser devê gencîna, ser devê xezîna. Dibe tasîn ew jî navê kê te ye, tilisme. Şifra te ancax vatê şevdûkirinê. Her ev bes e ey Hebîbê Muxtar, ma ev ne bes e? Her ev besî te ye ey Hebîbê hatî bijartin. Bijarey Barî ji te re bi ji te sond xwar. Xwedê bi te sond xwar. Barî wesfikê Xweda ye, ew ê ku tişta çêdike bêmîsal xulq dike. Ji te re barî ji te re bi ji te sond xwar. Bi te sond xwar. Yanî got çi? Got le'umruke innehum lefî sekretihim ya'mehûn. Ez emrê te sond dixwim ey Muhammed, ew muşrik serxweşiya xwe de havî bûne, wek paza havî şikeriya di qetê hirveyê ve diçin, havî bûne ji dawa xwe havî bûne, niza çi dikin, belav in, gêj in, şikeriya qetayî ne, ka heta çû. Ha, Îbnî Ebas dibêje ji xeynî Hezretê Muhammed di Quranê de ti kesî nehatiye sondxwarinê. Her ev bes e ey Hebîbê Muxtar, her ev besî te ye ey ew Hebîbê bijare. Barî ji te re bi ji te sondxwar. Sed car bi ji te ey keremkar. Ger dê me hebin guneh 200 bar. Yanî sed carî, sed carî jî Ez jî bi te sond dixwim. Ez jî sed carî bi te sond dixwim ey Xwediyê keremê, Xwediyê qenciyê. Ger tê me hebin guneh 200 car, 200 bar. Me 200 barê deva, barê heywana, barê ereba, barê çi dibe bila bibe bar kullî miqdarda yük. 200 bar gunehê me hebin. Sed mertebe gerçî em xerab in. Sed merteba neqenciya me jî heye, em xerab in. Em ne layiqê te ne, em ne layiqê dînê te ne. Em xwe nakin layiq, em pêk nayînin. Emma ji te naumîdî nabin. Feqet digel vê qasê jî em ji te bêumûd nabin ey Muhammed. Yanî em muhtacê te ne, di bendeyê şefaeta te ne, tê ji me re şefaetê bikî. Çimkî Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî vê dibêje, dibêje, Şefaet ji min re hatiye danîn, ev heqê ji min re heye, min ji ummeta xwe re şûnde hiştiye. Min ji xwe ve şûnde. Heta dibêje şefaeta min ji însanê ku gunehê wan mezin in, gunehê kebair dikin ji ummeta min roja qiyametê ev şefaet ji wan re ye. Mesela şefaetê dûr dirêj e, ne cihê wê em dirêj kin. Feqet Xanî di vê dê de şefaeta Hezretê Muhammed qebûl dike û dibêje em bendewarê şefaeta te ne. 200,000 bar gunehê me hebin jî em ji te bêumûd nabin. Heta bigihî te Xaniyê jar, vêca behsa xwe dike. Yanî em bêumûd nabin heta vêca bigihê min ez jar û perîşan û reben ku ez Xanî me. Na pak û pelîd û wacîbunnar ez Xanî me ku ez ne spehî na pak ne bak ne pak e ne xweşik û pelîd şepirze şevketî behsa xwe dike Xanî ez şepirzeyê şevketî û emelê min ne xweşik û ne taze û ne rind wacîbunnar ez bûme musteheqê agir kî bi va emela bi vê nexweşiyê ez musteheq bûme ji agirî re ew jî bi xerabî yûseyînî ew jî dibêje bi xerabiya xwe haşa behsa xwe wisa dike dibêje ev seyînî hedmun nefs nefsa xwe kiçik dike bi xerabiya xwe û bi seyîniya xwe dawa diketin bi ummetê wî dawa dike dibêje ez ummeta te me eger ez se jî bim lê ez ummeta te me ya Muhammed. Wek Eshabul Kehf û yên ber deriyê wa koçikên ber deriyê wa ez jî ummeta te me. Erê ez xanî ez xerab im, napak im, pelîd im lê belê dawakî min heye ez ummeta te me ya Muhammed. Wî bedemelî wekî kîlaban. Ew ê ku emelê wî nexweşik in bedemel yê bi emelê wan nexweş. Wî bedemelê wekî sa barî bike peywerê sehaban. Ya Resûl barî wî bike peywerê sehaban. Bila pey res sehabiyê te be. Wî jî ser rêça sehabiya derbas ke. Ew boriya sehabî lê derbas dibe bi wê borê Xanî jî derbas dike rehma Xwedê li Xanî be. Xanî di vê dê de hezm nefsê dike. Nefsa xwe dişkîne. Lewra wek şairî gotî mezherê feyd olamaz düşmeyince xakiye nebat mutewadi olanı rehmetê Rehman büyütür. Heta tovik deyndik sîsik nekevin erdê û sernûşî wî erdê nebin, hişîn nabin. Xanî di vê dê de vê tewaduê nîşa me dikir. Rehma Xwedê 300,000 carî li ser qebra Xanî bê înşallah. Carekî dî jî em dixwînin û diqedînin. Ferdek ji sehabeê di kubar, 500 ji dilaverê di kufar, ev cumle digel yekî seranser, nedibûn bi mehabetê beraber. Xelqê heye şubheyek di dînî, behsê bi cedel bikir ji dînî. Quran û xeber çi macîzat in, ayat û suwer çi beyinat in. Bûbekr û Umer çi xweş qerîn in, Usman û Elî eceb guzîn in. Ey padîşehê bilindê paye, xurşîdê felek nişîn û saye. Ne'tê te bi ilmê min mehal e, wesafê te wesafê te ye. Ne'tê te bi ilmê min mehal e, meddahî ji bo te Zulcelal e. Ez dê çi bibêjim ey Şehînşah, wesafê te ye kelamê Allah. Şaha ji te re xweş îsme Yasîn, Taha ji te re tilhisme Tasîn. Her ev bes e ey Hebîbê Muxtar, barî ji te re bijî te sondxwar. Sed car bijî te ey keremkar, Gerdê me hebin guneh 200 bar. Sed mertebe gerçî em xerab in, Emma ji te na umîdî nabin. Heta bigehê te xaniyê jar, Napak û pelîd û wacîbun nar, Ew jî bi xerabî û seyînî, De'wa diketin bi ummetînî, Wî bed'emelî wekî kîlaban, Barî bike peywerê sehaban. Rebbê alemê rehma xwe li xanî bike. Amîn.